kayyumi ku hati ser şaradariya meya cöle mirgi hem şermezar dikin ve hem kabul nakin vi kayyumi. Hatta ku av kayyum ve rekşandın ve ev çalakiye me bidomin. Cöle mirgi sirte sirti cöle mirgi. O dileme bigele mey cöle mirgi reye hem cöle mirgi ticarika gele kuva mibtani nehelin. Ev politika kayyumi tüne hesabandına hamu deskeftiye gele mene hem bu sadbinin. Hükümeta AKP ve MHP duhazi va deskeftiye mey ku partiya me desk xisti li hamu bajarin Kurdistan-ı Taybeti duhazin desteser bikin em vek parti vek gelî sirti em vê qebûl nakin û me ticareke qebûl nekir em ê dîsa qebûl nekin em ê bi çalakiyên xwe yê demokratîk em ê bersivê venake her tim bidin em dibêjin. Yani ez vê bêjim tabî politîkaya kayûmê her du dönemê dî jî ku wextê hatin avêtin me ji nêzîk ve dît ki yekemîn armanca va kayûma di serî de destesirkirina îrada gelê Kurd bû, îrada gelê me bû. Paşî jî di nava demê de me dît ku armancaka wa êdî jî hebû. Ew çi bû? Di serî de talankirin û dizî bû. Piştî wênakiyê jî çi kirin? Gelek bajarê me li Sêrtê jî tê de, li gelek bajarê me saziyên me yê ziman, bi taybetî saziyê ziman, saziyên jinê, heta bigihê zaroka avanaka xira kirin, hilweşandin, hildan jiholê. Yani tevahî gava em li rewşa kayûma direnin, nêzîkatiya kayûm, politîkaya kayûm direnin, di serî de îrade nehespandin û tunekirina çandê, her waç tunekirina ziman û hemû destkeftiyê meyî di serî de yê jinê, me ew jî dît ku ew jî saziyên jinê jî hatin girtin. Hemû gelê me li hemberî politîkaya kayûma em bêjin şermezar dikin û naxwazin. Bêguman ji bo wênakiyê jî tekoşînek divê, vê dönemê dîsa vê demê tekoşînek divê. Ji ber wê em dibêjin îro Colemêrgê belkî siba Sêrt, belkî siba Batman, Amed wan be. Ji ber wê heta ku dor nehatî va bajarên me, lazim e em tekoşînê bilind bikin. Protestûn xwe yê demokratîk yê ku heqê me ne, em vanaka bilind bikin û em vî şeklî bersiveke xurt bidne vê politîka qayûmê ya ku li ser Colemêrgê hatî çêkirin. Di vê çerçevê de tabî em gazî li hemû gelê xwe dikin, tevahî gelê me yê Sêrtê ku xweyî derkevin li vê çalakiyê nobetê. Qayûm gazkirina îrada gela ye. Em dijevê disekinî, em tundî vê şermezar dikî, waliyê wê dê avêtin ser Colemêrgê, îrada Colemêrgê ya gelê Colemêrgê bin pey kirin, irada wa gasp kirin. Ev jî nîşana ya desteladdariya faşizme ye. Em hemberê wê disekinî, em wê şermezar dikî, em wê red dikî. Armanca wê ev e, yani desteladdariya wa riziya ye, xetim ye, ji pirtgirêka re navê çareserî. Li wê dide xilasîkî ji xwe re dibînî, wê jî çi dike? Wê dide me Kurda dibînî. Em bêjî tona pirsgirêkên Tirkiyeyê hene. Ji ber wê nikare va tişta re bibe bersiv, wê dide tişta destê wê de mayî, radibe dîsa tirkî dibêjin vorûn mazlûma, radibe dîsa îrada gelê Kurd bin pê dikî. Ev hemîş lawaziya wê ye. Ev êrişa hemberê gelê me yê Colemêrgê, gelê Kurd tê meşandir, ev tangasiya wê ye. Yani armanca wa ji xwe ne xizmeta gele. Hey, armanca wa xizmeta gel vîn ji xwe dest nadaniya ser şaredariyê. Armanca wa tunekîna ziman e, tunekîna çanda gelan e. Ez welê dikarim şûr ve bikim. Hev dengîk çê bibe, bersivek xurt welê darîn, ev destdirêjariya hemberê gelê me yê Colemêrgê jî kirin, ê dîsa em ê encam bigirî, lê ev ne pirsgirêka me tune ye. Sibeh îro Colemêrgê, sibeh ê bavêje ser Istanbulê jî, ê bavêje ser şirketên wa jî, ê bavêje ser kumelên wa jî, ser sazgê wa jî. Ji bo wê deqene pêşeroja me de ev tiştê diçê nebin, heqiyet çawa gelê me yê vada dengê xwe bilind dikî. Gelê me yê Rojavayê Tirkiyeyê jî, muhalefeta Tirkiyeyê jî, çepgirin wê, sosyalistên wê, hemî mil bidin milê me, em hemberê vê faşîsmê, vê
بن پیکرنا مافان ام دنگ خو بلند بکین ایرو امی صبای اوبن جبو ام پیشوی بگی دو ام تکوشین خو به هره خورد بکین همبر فاشیزم همبر زوردستی درکوین ام دبیجی ام سلاحات اتخازی ام بارش اتخازی ام ظلمه نخازی ام حق خود خازی ام دخازی وکهوی هبه ام دخازی اف ظلم و اف حقاره سرمرابه ام قیوم نخازی قیوم حقسزیه ظلمه حقاره تلمتکه افقا انسان ما حقود تعب و ایزا و زحمت و دبینن او دچن سر ویدن الوالی باشه حقارت علم کل گل کرد کن بجه بلا کرد تنه بنا بلا کرد جه خوشیه در نساکنه نرینن ام بجه بلا هر کس لی خواهی در که بی بلا هر کس را بی Yani biz bu belediyeleri almakla zaten büyük bir darbe vurduk. Yani iktidar olsun ya da diğer şeyler olsun büyük bir başarı elde ettik. Bunu hazmedemeyen iktidar olsun ya da kayyum yanlıları olsun hazmedemeyenler bunu kayyum atayarak ya da gözaltılarıyla bunu engellemeye çalışıyorlar. Bunu kınıyoruz tabii ki de. Hukuksuzca yapılan bir şeydir bu. Kınıyoruz, reddediyoruz, kabul etmiyoruz böyle bir şeyi. Kayyumun amacı bu hukuksuzluğu normalleştirmeye çalışmaktır. Bunu normalleştirip halkı buna yönelik tepkisiz hale getirmesini sağlamaya çalışmaktır. Kayyumun getirdiği tahribatı halkımız bunu biliyor, çok da iyi biliyor. Hem de çok yakından bunu biliyor. Bunun için topyekun bir seferberlik yapmaları gerekiyor. Sesini en yüksek şekilde nasıl duyurabiliyorsa o şekilde duyurulması gerekiyor.